dest bi nedwa xwe bikin, em deqekî rêzgirtin ji bona cangoriyên azadiyê bisekinin. Têkoşîna wan riya me ronî dike. Ragihandina jin, Me xwest ku em bi hev re mijarên ku bi rastî di dîroka me de hatine nivîsandin, heya roja îro jî her roj qehremantî, her roj mezinbûn, her roj zehmetiyên ku em dikişînin, Her wiha kêfxweşiya ku em dikişînin jî bi hev re hinekî parve bikin. Bêguman di dîroka Kurd de ku ev roj ji bona me hanîn heta niha ê ku bi dehan kesê ku canê xwe dan, qehremantî kirin û fedayîtî tevgeriyan ku me bikaribin kom bikin û em bi hev re dîroka xwe binivîsînin. Wek ku hemû rojnamevanên ku niha amade jî rûniştîne dizanin. Di 1898 de ku ev dîrok di 22 yê Nîsanê de hate hilbijartin ku roja yekemîn dergeha kurdî derketî bi navê Kurdistan, her çiqasî li koçberî bû, ne li ser axa kurdî bû li Kurdistanê bû jî, lê belê di esasa wî de dilê kurdan carê yekemîn bi pênûsa xwe lê da. Û bi pênûsa xwe dîroka xwe nivîsandin. Niha em dibînin li Bakurê Kurdistan bi dehan rojnamevanê men di zîndanê de ne. Bi dehan rojnamevan di zîndanê de nikarin ku rastiya ku li wir tê jîn bînin ser ziman. Ji ber ku rastiya Kurd ku tînin ser ziman dikevin zîndanê de bi roj bi roj êş û zehmetiyên wî jiyan dikin. Li Rojhilatê Kurdistan dema ku em niha dimeyzînin, ji bo ku rojnamevanekî rastiya ku heyî bide ziman an jî bîne ziman, tu bînî ku roj rû be rû ya îdamkirinê re yan girtinê re yan girtin çi dibêjê enternet qutkirinê re û her wiha ji bona ku ew nebe dengê rast ji gelê xwe re. Li Rojavayê Kurdistan bi dehan Şervanên ragihandinê, bi dehan qehremanên ragihandinê, bi dehan kesên ku canê xwe kirin qurban ku rastiya vê şoreşa Rojava bînin ser ziman. Ev mîrasa ku vê çanda ku em niha dibînin ji qehremanên berî me hatin, ji dîroka rojnamegerên esasî ê dîroka berî me hatin. Me dît ku bi dehan ji bo ku şoreşa Rojava bişopînin bi dehan kes şehîd ketin, kî niha em wêneyê wan jî dibînin û bi dehan rêhevalên me yê ku rojnamevan jiyana xwe ji dest dan ku bibin qurbana ev şoreşa ku jiyan dibe, qîrîna gelê Kurd ê ku jiyan dibe, hêrsa gelê Kurd ku jiyan dibe, fedayîtiya gelê Kurd ê ku jiyan dibe ji bo ku bikaribin binivîsînin. Em vê rojê bi rastî li hemû rojnamegarên Kurd û bi taybet jî li rojnamevanên me yê jin ê ku bi kêlî bi kêlî ku niha em dibînin jî li Rojavayê Kurdistan rojnamegerên jin ji rojnamegerê xurt zêdetir in, hê ji malekê zêdetir in. Ji ber destê xwe dixin bin barekî dibêjin kî ez bi wijdan tev bigerim, ez ê bikaribim xizmet bikim û ez ê vê xizmetê dewam bikim. Gotara kînê ew e ew çi axaftin yan hevok ku tê gotin bi rengekî wek dibêje negatîf ku tehdaya wê na hebe li ser jiyana însanekî li ser esasê yan jî mumkin e li ser esasekî olî be yan li ser esasekî netewperest be yan jî ser esasekî cinsanî yanî aliyê jin û mêr bi vî rengî lê ew sedema wêna yan encamê wêna derdikeve bi rengekî unf çêdibe yan jî wek dibêje tiştekî ne baş çêdibe, tişkî xerab çêdibe. Ev mentiqê me yanî meselen li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku kesê Kurd lê pirtir in, zêdetir in yanî wek bêje wek netewekê li vê dekê bêtir ciyê xwe digirin yanî xalibiyê ne. Yanî ji aliyê iqtîsadî jî tedayê lê kir, ji aliyê bunya tehtî yanî Yanî ebeden yanî ne dihişt dil vê dekê ne memelek çêbibe ne meşrûek çêbibe. Yekî bixwestaya meselen dîwarekê ava bike gelek gelek icraat jêr divabûn û yan jî refid dibû. Yanî gelekî tade kir li ser vî alî jî. Yanî ev. Ev tiştê ku rejîma Be's li ser şovilî hişt gi tiştek li cem li cem me Kurda çêbi. No em ji ber ku Kurd in ev tişta ya bi serê me tê. Me îro ji xwest ku em semînerekî li dar bixînin. Armanc ev bû ku roja rojnamegeriya Kurdî ku em bi bîr bînin ev roj ji bona me dîrokekî ku heta niha tê û em rojnamevan jî li ser vê esasî her dimeşin û em bi bimeşin jî. Çanda ku ji me re hiştin, mîrasê ku ji me re hiştin bi dehan rojnamevanên ku di oxira vê rastiyê de jiyana xwe ji dest dan, em wan hemû bi bîr tînin û li hemû rojnamevanan jî pîroz dikin vê rojê. Ji xwe îro me ev semîner bi bi boneya salvegera rojnamegeriya Kurdî me li dar xist. Destpêkê me wek danasînekê ji bo rojnamegeriya Kurdî destpêka wê na, dîroka wê na. Me behs kir û xala a herî giring bû ku em behsa gotara kînê û karanîna wêna di hundirê ragihandinê de û ser rûyê erdê jî. Me behs kir, me xwest ku ji xwe wek dibêje hedefa me ji vê semînerê bû ku em ronî bidin ser tesîra gotara kînê bi çiqasî tesîra wêna li ser Civatê heye, li ser pêkhata heye, ser ola heye, ser netewa heye. Çiqasî fitneyê çêdike, çiqasî bandor dike li civata me li vê dekê bi taybet li Rojavayê Kurdistanê û tesîra wê ne jî bêtirî li ser jinê çawa tê bikaranîn wek jin tê hedefgirtin di riya vê gotarê re. Hedefa me jî ew bû. Ji xwe me xwest ku em hinek gulguliyê wêna em ê wek dibêje wek helê wêna em hinkî jî pêşkêş bikin. Me hinek tişt gotin wek mînak ku gerek zimanekî taybet hebe ê rojnamegeriyê wek dibêje zimanekî came di heme saziyê ragihandinê ê ku li Rojavayê Kurdistanê kar dikin. Zimanekî pêşeyî be, zimanekî exlaqî be, berî her tiştî gerek zagonek hebe debit bike van kesê ku wek dibêje ragihandinê ku gotarekî nê bi kar tînin yan jî terwîcê jêr dikin. Xala a esas jî ku gerek em Wek rojnamevanê jin em hevdû bigirin, em karibin piştgiriyê bidin hevdû, bidin jina jî di civatê de û em dawiyê de jî em pîrozbahiyê ji bo hemû rojnamevana dikin, bi taybet rojnamevanê jin û spas ji bo we jî.